پشتی بردومانکردن هنج دورین سر به پارێزگاha Duhokê ve ji layê firokên cengiyên Tirkiya bi behaneya hebûna baregahên Partiya Kirêkarên Kurdistanê PKK bi dehan gundên wan devera hatine sotin û berûbûmê wan hate ji navbirin û ta niha nehatîne qerebûkirin. چند پنجره توتی نشکوندن چند دیواری توتی نپقوندن یه شاق بی جر حسابی اف گندم نشینو وکر اف سه جور اف گندم وکر یه حولیت کننی مدنگ تایور هود ماشي قلت شنو كان واكو هارويا فوشي ما تندو لو قبله وهو ويرهاني روس اوبوي جندي كتشر بوم ماشي قو ها إشالو جندي نوكا ولا أم بيشكاك تلسيون بيراشين تلسيون كاس نو تلسيون شجرو تایور حوله ما ها ما كردو أبوديتي Serokê lijna komkirina zanyariyan li ser zarar û ziyanên bombebarankerina firokên cengiyên Tirkiya dibêjit berdewam ew texmîna zarar û ziyanan ken lê tanha diyar nîne dê çawa hêne qerebûkirin. Piştî bombebarana vê dumahiya Spayê Tirkiya bû deverên sinorî taybet devera Amêdiyê û Zaxo ve devera Akirên me ferzanê bû pêkînana çend lojneyekan bi rastî dest bi kar bûin berî muddeyeke we seredanê meydanî me bi wan devera kirin taybet ew deveret ku hatîne bombebarankirin ji layê Spayê Tirkiya ve diyara bihaneya wan jî lêdan nabingê û baregahên PKK bûyne li vê deverê zerer û ziyan teban zor bûyne bi rastî li vê deverê ziyana zor ber xelkê vê deverê keftîne rez û Baxubîstan û aqarên xelkê deverê we bi texmîna me bi milyûnha dînaran xelk çên bêjim zerermend bûye li vê deverê. Endameka Perlemanê Kurdistanê jî xuya diket ku erkê hikûmeta Iraqê û Tirkiye qerebûkirina xelkê van devera bikin. ئەڤهانێ ئەکیید چونکی نە تەرەفێکی خەسمی بووە سنوورێ هەرێما کوردستانەیەک و قەسەف لێ بەهێتەگرنش بەر هەندێژی ئەڤش زەرەرمەندت هەنێ قەرەبووکردنەوەنە دیکەویتە سەر ستۆی حکوومەتە تورکی. Bombebarankerina firokên cengiyên Tirkiya bû ser hin ji deverên ser parêzgeha Duhokê ve zarar û ziyaneka zor gehandiye berûbûmê xelkê wan deveran bi taybetî jî ku ev bombebarankerine di werzê payîzê dabû ku ev werze bi werzê zêrîn ji bo cûtyaran dihête navkirin. Şîmalberçî NRT Duhok.